Jimartina paşve jî bo çalakkirina mekanîzmaya maşê dest pê kiriye. Aktîvkirina mekanîzmaya maşê û encamên vê ji bo Komara Îslamî yê gelek giran û mezin tevabe. Wezîrên Derve yên Fransa, Almanya, Brîtanya û berpirsê siyaseta derve ya Yekîtiya Ewropayê îro Pêncşemê 28 heyva Augusta 2025an ji Wezîrê Derve yê Amerîkayê Marco Rubio re gotin ku ew ê mekanîzmaya cezayên ji nû ve li dijî Îranê ji nû ve çalak bikin. Çima giring e? Ger ev mekanîzma ji nû ve were çalak kirin, hemû cezayên Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî yên li dijî Îranê dê ji nû ve werin danîn. Reutersê jî da zanîn ku her sê welatên Ewropî hêvî dikin ku Tehran di nav 30 rojan de sozên xwe yên li ser bernameya xwe ya nukleerî pêşkêş bike da ku pêşî li kiryarên pratîkî bigire. Bi sepandina mekanîzmaya tetikê re, hemî dorpêçên ku piştî JCPOA hatin rakirin dê vegerin û dolar dê bêtir bilind bibe. Gelek kes hîn jî ji kûrahiya encamên vê bûyerê bêxeber in ku dê hêdî hêdî biha û xizaniyê zêde bike û di berdêla vê de hikûmetên ku dahata dolar heye dê rewşa wan çêtir be û dikarin koletiya xwe li Îranê bidomînin.